Ew tiştê ku çi cara me hizir nedikir ew bû çawa Kurdek dêşêt berê çekê xwe dete pêşmergeyî. Çawa hêzeka siyasî ya ku xwe bi Kurd danît, xwe bi Kurd hesab ket û xelk hesaba Kurdayetiyê bû bikin, çawa rojekê di berê mûşekê dixwe, saroxê dixwe, topê dixwe, çekê xwe dê dete hêza pêşmergeyî. DAIŞ dujmin bû. Dewletê dagîrkerê di Kurdistanê dujmin bûn. Evê dujminê di Kurdayetiyê kirî diyar bûn. Bes bi navê Kurdayetiyê û tu dujminatiya Kurdayetiyê bikey ew bû me karekê zorê dijwar, nexweş û yê pirr êş û pirr jan e. Em têdigehîn, ew layenê siyasî ye ev pêşmerge şehîd kirî baweriya we bi kurdayetiyê nemaye û dikene hewar û dibêjin jî. Ne bawerî bi kurdayetiyê maye û ne bawerî bi Kurdistanê maye û ne navê Kurdistanê jî bi kar tînin. Hemî ew tiştêd ku mêjûwa pirrxwînawiya miletê Kurdistanê jî çêkirî hemî guhartin. Ew tiştê ku em ser mitefiq bûn ala bû ala guhart. Navê pêşmergeyî bû ku li her çar parçê di Kurdistanê bi navê pêşmergeyî tate bikarîna, nav guhartin, pêşmerge navekê dî bi xwe îxtiyar kirin. Mihawile kirin hemî tiştê me gorankariyê pêda bikin, ew tiştê ku Kurd ser mitefiq. Ev cihê pêşmerge lê şehîd bûy, eger tu çend mîtreka biçiye sertir, Dê wê deverê bînî ew devera ku ew dibêjinê ya dagîr kirî. Kerem ke devera dagîr kirî, kerem ke ew devera tu lê hatî ya wazih. Ne em exlaqê me danîne, dewleti exlaqê me danîne, madem dewleti exlaqê te danîne bi çi heqekê tu hatiye dewleteka dî? Madem te bawerî bi Kurdistanê nîne bi çi heqekê tu hatiye di Kurdistanê de? Madem tu tu kesekî bû Sûriya demokrat tê dikuşî tu bû xelkê Sûriya ha welatê Sûrî tî niye vêre ku şerê me pê bikey. Eger tu bû demokratîzekirina Tirkiya kar dikey tu bû çî şerê xwe dê îniye di vêre de. Tu ha welatiyekî Tirkî kerem ke bû Tirkiya. Madem te divêt ev sinûrê di Sykes-Pîkoyî bimînin kerem ke rêzê li wa sinûrê di Sykes-Pîkoyî bigire. Tu hawlatî bi cinsiya welatekê dî te heq nîne pê te di vêre de bît. Ev cihê em lê rawestayî nek sedan sal e. Eger biçiyet sedda da ev e seddê sêyê ye. Ev mîrgehe û ev devere û ev parçeya xebatê diket. Çi heqekê divêt gundê di me dagîr kirîbin? Peyama min bo geleka ye. Bo xelkê Diyarbekirê, bo xelkê Wanê, bo xelkê Erzeromê, yê Bidlîsê, yê Batmanê, yê Cizîrê, yê menteqa Bota û Şernexê, bo hemî wek wa biradera. Erê ya rewa ye kurê tewe, kiçê tewe. Ew cihê ke pêwîst e xebatê bikem, cih bihêlim bihên vêre kurê xelkî şehîd ken. Bihên Kurdistana azad bes ew parçe azad bihên têk biden û rewşa wê têk biden. Şerî li nav mala xwe veguhêzine nav mala cîranî. Erê ya rewa ye tu biçî kur û kiçêt xelkî li Rojavayê Kurdistanê bîniye vêre û pêşmergeyê pê deye şehîdkirin. Kurdistan bo me hemî wekû yek e. Eger Kurdistan bo te wekû êk bît, pa bo vî pêşmergeyê jî Kurdistan vêt wekû yek bît, heqê du pêşmergêt roj hebît bihêt biçîte di rojava de. Boçî bo pêşmergê roj xelkê Qamîşlo heta digehîte Efrînê heram e bihêt biçîtin dîfaê li mal û ax û kes û karêt xwe biket. Ne dê du deselatî peyda bît, boçî pa tu vêre du deselatiyê peyda dikey. Eger Kurdistan bo heb bo te hemî yek parçe ye, pa tu boçî bo yê dî nabînî? Boçî bane ku du hewa? Du peyama me bi wa wa gerîla ye, bi wa binemalê di gerîla ye evê di xelkê Rojava. Te divê di xebata kurdayetiyê bikey û Kurdistanê rizgar bike dê kerem ke. Ew Efrîn, ew Serê Kaniyê kesê destê zelaman negirtiye. Kerem ke wêrê rizgar ke. Kerem ke wêrê hatiye dagîrkirin. Aya ewey hatiye dagîrkirin heta nûke yek teqe tiveng jî hewe kiriye li dagîrkerî. Hewa berek jî havêtiye wa. Hewa xwepêşandanek jî dijî wa kiriye. Bes bo çi vêre bes beramber pêşmergey.